Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebiyina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etba'i ecma'in ila yevmiddin. Ya Rab, Kur'an-ı Kerim, kelam-ı kadim, fehma ve amel kirina pê ji Musulmana re, ji me re, ji ehlê me re bikî nasîb. Eşkirina wê di qelbê me de bidî çêkirinê heta huzûra xwe ya Rabbî. Dersa me îro tefsîra Keşşaf, Sûreyê Talaq, ayeta yekî heta çara, dersa do ku me xwendiye şûnda dewama wî em ê dewam bikin înşallah. Îca di ayetê kerîme de Quranê Kerîm gotibû, Ya eyyühen-nebiyyü izâ tellaqtumun-nisâ fetelliquhunne li'iddetihinne ve ahsul idde û di pê re gotibû, İdde jî bijmêrin yanî bira bîrek zirarê nebînin. Ve lâ tuxricuhunne min biyûtihunne wan ji malê wan dernexin û ve lâ yexrucne bira ew jî dernekin. Ne win wan derxin ne ew derkevin. Îca esasê sorî li ser win wan dernexin û ew dernekevin sorî li ser viyanê kayê. Fe in qulte ma ma'nel cem'i beyne îxracihinne û xurucihinne. Yanî di ayetê kerîme de la tuxricuhinne û ve la yexrucne. Yanî hem carê ewil divê win wan dernexin, cara di diya de jî divê kî xalqê alemê ew bira dernekevin. Yanî çima win wan dernexin ew derneyên hediya gihandiyê hevdû ji bo çi? Qultu manel îxracî ku win wan dernexin mana viya çi ye? La tuxrîcû tuxrîc la tuxrîcû la yexruc la yuxrîcûhunne bira pîrekê hatine zilamê wan wan berdaye bira zilamê wan el be'ûletu zilamê wan wan dernexe ğedaben aleyhinne ji bo hêrsa wan ji wan hatiye bira ji bo hêrsa xwe wan ji hundirê wan dernexin ve keraheten li musakinetihinne aciziya ku ji bo wan re bisekinin a ji bo vî ecza sekina bi wan re bira zilamê wan wan berdabe jî ji meskenê wan ji ciyê wan dernexin. Ew li hacetin lehum ilel mesakinî ve yaxud de îhtiyaciya wan bi bal wan ciyê ku evan pîrekê ku hatine berdan tê de îhtiyaciya wan heye ku wan derxin hinkî dinêka ve yaxud de hawakî din eşyakî din têxine wê derê ji bo îhtiyacîkî awha jî hebe dahî wan pîrekê ku we wan berdaye wan ji xaniyê wan mala wan a ku we tê de berdaye wan ji wê derê dernexe. Û ve en la ye'zenû lehunne fil xurucî îzâ talebne zâlike îzânen bi enne iznehunne lâ esere lehu fi ref'il hazarî. Û bira zilamê ku wan jinikê ku wan berdane bira îzn ji wan re di derketinê de jî bira îzn nedin. Kingî îzâ talebne zâlike wexta ku ew pîrek taleba îzna derketinê bikin bira zilamê ku wan berdane îzna derketinê nedin. Derket îca ve lâ ye'zenû lehunne îzanen bi enne iznehum lâ esere lehu fi ref'il hazarî. Î'lana ku çima bira îzn ewan zilaman nedin, eger şayet îzn bidin jî di rakirina gunah de ku Xweda men'a derketina wan kiriye ku zilam dayî îzna derketina wan bidin jî ev ya ev ev derketin Xweda heram kiriye, eger îzna zilama tê de hebe jî di vir de evî mehzûriyetî bi îznê ranabe. Ev ya la tuxrîcûhunne ye. Îca ve la yexrucne bi enfusihunne bira ew bi xwe xwe jî dernekevin în eredne zalike eger îrada xurucê bikin bira derneyên. Çima mutleqa di nederketina wan de win wan dernexin û bira ew dernekevin di vana de hinkî hikmetê îlahiyê hene, hinkî menfietê ê ku berdaye ê ku hatiye berdanê. Faîdê wan tê de hene, Xaliqê alemê bi wan hîkmeta dizane, derketina wan veya derxistina wan Xwedê Teala yasax kiriye. Îlla ku derketin çêbibe, en yetîne bi fahîşetîn mubeyyînetîn veya mubeyyenetîn. Ku ewan pîreka bi fahîşekî mubeyyînetîn ku ew ê fahîşa yanê fahîşetiyê bide beyankirinê veya ew fahîşetî bê beyankirinê, Quriye bi fethil yai ve kesriha. Qîle ew fahîşe hiye ez-zina yanî îlla en yeznîne îlla ku fahîşetiyê bikin fe yuxrecne bira bên derxistinê li îqametil heddî aleyhinne ji bo ku hed li serê wan bê îqametkirinê, bê cî anînê. Weqîle, qîlekî gotiye, îlla en yetîne bi fahîşetin mubeyyînetîn îlla en yutelleqne alen nuşûzî, îlla ku berdana wan ji bo ku di mala zilamê xwe de nasekinin, heger ku ji bo vî awayî be, êwe nuşûz û yusqît û nuşûzî te saxkirinê heqqehunne fî sukna, heqê wan ê ku bisekinin di hundir de, Nuşûz yanî ku bi zilamê xwe re li hev dû nekin, evî heqê anêka ku bi ji bo vê nuşûzê hatibin berdanê, evî heqê anêka çi dikin? Heq radibe, heqê ku di hundir de bimînin, heddê xwe di hundir de biqedînin, evî ji bo heqê anêka gotiye radibe. Weqîle qîlekî gotiye, Îlla en yebzûne, îlla ku çerê xwe zilamê xwe bikin, Wê gavê feyehillu îxracuhinne, derxistina wan dibe helal, li bedaîhinne, ji bo ku zimanê wan bozixe, çêra dikin, ji bo wî awayî zilamê wan wan kare derxe. We tuekkiduhu, tekîda ku mana illa en ye'tîne bi fahîşetîn mubeyînetîn ya mubeyyenetîn, Yanî fahîşe çêr in, yanî ku çêrê zilamê xwe bikin. Evê mana ye, Qîraetu Ubeyîn, Ubeyîn ewa xwendî, Îlla en yefheşne aleykum, îlla ku fahîşetî di aleyhê we de bikin, yanî ku çêrê we kin, awê gavê ku win karin demekî ruxseta misada ku wan derxin çêdibe. Weqîle xurucuha qeble înqidai l-iddeti fahîşetun fî nefsîha. Pîrek di berî ku iddê wê bixede ew bi xwe derkeve di nefsa xwe de fahîşetî ye. Yanî ana kelîmekî bêjim ji me bipirsiyana, bigotana pîrekekî di idda de efendim derketina wê çawa ye filan e, me gota herhalde pir Me van tefsîlatên wan nizaniye. Wisa nine? Mene. Îca Xalqê Alemê gotiye, Le'ellallâhe yuhdîsû ba'de zâlike emra. Ne war e? Mene. Di pey de jî gotiye, Belkî Xalqê Alemê îcada emrekî bike, îşekî bike haya we jê tune. El emru lezî yuhdîsuhullâhu Gotiye belkî Xweda emrekî îcad hadis bike, ew emrê ku yê Xweda hadis bike çi ye? Ê tabî idde ye, di midê idda de ye. Evê idde jî genelde li gorî sunnetê be tek telaq e. Ku tek telaq be ji mêrik re îmkana ku vegere heye. Welew kî iddê bayîne be jî dayî ku telaq ne sê be, dîsa jî ku jinik qebûl bike Bi hevdu re karin dîsa nîkaha xwe bi hevdu re bibirin. Îca evê hadisa ku ê Xwedê çi bike, mana emrê ku ê hadis bike ev e. En yeqlîbe qelbehu min buğdîha îlâ muhabbetîha. Yanî ew tiştê ku Xwedê ew ê hadis bike, yanî Xweda qelbê mêrik ji buğda jinikê Vegerîne bi bal çi va? Bi bal hezkirina jinikê va. We mîner-regbeti enha îler-regbeti fîha. Ji nefreta ji jinikê Xweda qelbê wê çewirmîş bike bi bal çi va? Bi bal kêfa wî ji jinikê re were. We mîn ezîmeti-telaqî ji ruxseta ku Xwedê telaq musade daye. Ji viya Xwedê çewirmîş bike, îlen nedmî aleyhî, ser poşmaniya li ser telaqê wî poşman bike, feyuracîaha, tekrar muraceetê wê jinika berdayî bike, wele ez poşman bûme, min yanişî kiriye, ez uzur dîlemîş dikim, ez te car nêka tu misaada te hebe weya xwe ez te bînim. Wel me'na, me'na ayetê wê gavê dibe ev, Fetelliqûhunne, win telaqê wan, halûkênê wan jî li'iddetihinne musteqbilatin lil'iddetihinne, ku berê wan li idde be, yanî ku di tora ku ilişkî tê de çênebûbe, wa ahsul iddete, û idde jî eger sê cara bêlimêjî ye li gorî mezhebê Îmamê Henîfî, awyanêka jî sayîmiş bikin, leallekum terxebûne, belkî ku kêfa we, teşwîqa we û di wan de çêbibe, we tendemûne ji telaqkirina xwe hûn poşman bibin, feturaciûne, hûn vegerin cardinêka ewan pîrekê xwe bi hevdu re anlaşme bikin û telaqê rec'îye hûn vegerînin, telaqê rec'î nîn be jî baîne çêbûbe, hûn çi bikin, hûn cardinêka ji xwe re bi hevdu re nîkah bibin. Feîzâ belagne ecelehunne, wexta ku ewan pîreka bigihîjin ecelehunne yanî dawiya îdde, dawiya bigihîne dawiya îdde, feîzâ belagne ecelehunne, wexta ku bigihîne dawiya îdde, îca wê gavê çabe, wehuwe axirul îdde, dawiya îdde. We şarefnehu û nêzîkî dawiyê bû, dawiya axirê idde bû. Fe entum win êk û win mutalliq in, zilamê wan pîrekan e, hûn bi xiyarî û bi kêfa xwe ne. În şi'tum ferruc'etu wel îmsaku bil me'rûf wel îhsan. Ku hûn hez bikin Ew ê pîrekê car nika vegerîn bi bal nîkah xwe va, wel îmsaku bil me'rûfî, bi qenciyê wan bidine sekinandinê, qenciyê bi wan bikin, xerabiyê nekin, dev ji nebaşiyê û bêaqûbetiyê xwe berdin, wel îhsan û qencî bi wan bikin. Yanî sekina bi başî û qencîtî. We în şî'tum, eger ku hûn hez bikin, feterku ruc'e, wê gavê Vegerê terk bikin, nek venegerin, wel mufariqetu ayrılmış bibin û we îttîqa'u dirarî muhafiza xwe ku hûn ê zirarê bigihînine pîrekê, muhafiza xwe ji vê zirarê bikin, nekin. Wewe zirarkirin çi ye? En yuracî'aha kê iddê wê heye û carnêka wê bîne çi va? Bîne bi bal ew kê xwe va, bal nîkaha xwe va. En yuracî'a fî axirî iddetiha di dawiya iddê wê de wê vegerîne, çime piştî ku wê vegeran yutellîqaha ya carnê û ka wê berde, tetwîlen lîl iddetî ji bo idde li serê dirêj bike eleyha li ser jinikê we te'zîben leha û wê bide ezabê, a îca Xaliqê alemê dibê kesînlikre eviya wey Xweda helal nekiriye, eviya nika gotiye feîza belagne ecelehunne Wexta ku gihîştin dawiya idde yan wan vegerînin û weya xwe de dev ji wan berdin, idde li ser wan dirêj nekin, dirêjkirina idde Xwedê Teala helal nake. Pekî di Xaliqê Alemê di ayetê kerîme de dibê we eşhîdû zeway edlin minkum û we eqîmû şehadete lillah we eşhîdû zeway edlin minkum û li ser Ruc'et û mufariqetê, yanî li ser ku wan vegeriyan û li ser ku wa we wan berdan şahida rakin, weşîdû, şahida rakin yanî inda rec'etî wel furqetî, wexta ku hûn vegerin û wan vegerînin bi bal nîkaha xwe ve û wexta ku hûn ji wan ayrılmîş bibin her diya de jî dîsa çi bikin şahida rakin. Wehadel îşhadu mendûbin îleyhi înde Ebî Henîfe, evê îşhada ric'etê jî û îşhada firqetê jî li cem Îmam Ebû Henîfe rehîmehullah sunnet e, wekî. Îca emir bi mana mendûbê were heye di Quranê Kerîm da dê belê wekî vê hata, We eşhîdû îzâ tebaye'tum. Wexta ku hûn bi hevdu re mal bifiroş û bikirine hevdu şahida rakin. Ê ev ya nika süreklî yanî wucûbiyet di viya re tune. Wexta ku wucûbiyet dibe kî alişvêrişê bike îlla gerel baş şahida bike. Halbukî ev ya emrê nedbî ye. Ve inde Şafiî rahîmehullah ve radiyallahu anhu huve ev şahid wacibin fî ruc'etî di ruc'etê de wacib e ku va ez vegeriyam min vê pîrekê anî bi bal nîkaha xwe va pîreka min e ez ê wê dewama nîkaha wê bikim û mendûbin îleyhî fil firqetî di firqetê de sunet e yanî şahid hebin baş e tune bin jî zirarî tune ye. Weqîle qîlekî gotiye faîdetul îşhadî, faîda îşhadê ev e, çima Xweda emrê me kiriye gotiye kî weeşîdû, weeşîdû zewey adlîn mînkum di hebê adil ji we bikine şahîd, faîda viya çi ye? Gotiye faîda viya ev e, en la yeqe'a beynehuma ettecahudû, di nabeyna wan de înkarcîtî tê çênebe. Yanî yek bêje wela hê mêrê min e, a nika bêje ez jina wî nînim we ya yek bimire bêje wela hê jî telaqê rec'î da me ez ê jê mîrasê bistînim wisa çênebe. We en la yutteheme fî îmsakiha ku mêrik neyê îttîhamkirinê di îmsaka jinikê de îttîham pê re neyê kirinê yanî ku wel mesela Daye pîreka wî ye wê daye sekinandin ne ku yanî bi niyetekî xerabî we ya bi nebaşî daye sekinandinê yek we liella yemute eheduhuma yek ji wan ji bo ku nemre feyedde'îl baqî ê dijî dawa subute zewciyetî efendim jinik miriye hê telaqê min rec'î bûye û yaxud ez vegeriyame efendim wê gavê heq malê wê heye dê ji wî malê wê re mîrasa min heye. A ji bo ku îttîhamek yewa, dawek yewa jî çênebe. Û yaxud mêrik bimire jinik dawa mîrasa xwe bike, ji bo ku tiştekî îttîhamek yewa şahid hebin, evan îttîhamê anika, evan îttîhaneka çênebe. Îca dibê kî weşhîdû zewa zewey adlin minkum ji we ew ji we kî ne? Qal el-Hesen min el-Muslimîn we an Qetadet min ehrarikum ji zilamê we yê hur. We eqîmû-şehadete lillah yanî îqama şehadetê bikin ey gelî ê ku win şahidê vê talaqê ne we ya şahidê ruc'etê ne, îqama şahidê şadeyê bi cî bînin ji bûna Xweda yanî xalîsen lîwecihî xalîsen sadece ji bo rîdaa Xwedê. Wedalîke çawa rîdaa Xwedê di vir de? En tuqîmûha û vê şadeyê qaîm bikin, la lilmeşhûdî aleyhî we la lixeredî minel exradî sîwa îqametil heqî we def'il zulmî. Win îqama şadeyê bikin ne ji bo ê ku şadeyî tê kirinê li ser wî fayda wî we ya ji bo xeredekî ji exradekî dunyewî bi xeyrî jî ji îqameta heqîyê û def'a zulmê bi xeyrî jî viya ji bo xeredekî dunyayê û şadeyî bikin na. Sadece bira şadeyiya we ji bona rîdaa Xwedê be, heq û heqîqet çi ye wisa bikin, wisa bikin. Îca ev ku em bêjin we eqîmû şehadete lîllahî Îqama şehadetê ji bo Xwedê yanî ji bona îqama edaletê ne ji bona fayda meşhûd eleyhî we ya ji bo xeredekî ji exradê dinyayê ne ji bo vanan örnekî wekî çi? Wekî qewlû teala gotiye kûnû qewwamîne bîlqist ey gelî misilmana qaîm bibin bi edaletê şuhedae lîllah şadeyiya we bira ji xwe bo Xweda re be Ne ji bûna fayda ê ku şadeyî tê kirinê li serê we ya xwe de xayekî dinyawî, welew kî ev şadeyiya ela enfusîkum di eleyhiyê nefsa we ya dê û bavê we ya filanê we de be jî, bira şadeyiya we heq heqîqet çi ye wisa şadeyî bidin ji bo Xwedê. Zalikum ey zalikum divê kî el hussu ela zalikum. Ve eqîmû şehadete lîllahî. Zalikum yu'azu bihi men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir. Zalikum yanî ey gelî musulmana evê şehade ya hanêka zalikum ey l-hisu ala iqameti şehadeti li wecihillâhi ve li ecli iqamil qiyamil qistî teşwîqa li ser şadeyî bicîanîna ji bo Xweda û ji bo ku edalet bi cî were, aviya yu'azu bîhî nesîhet pê tê kirinê kîja ev ê ku yu'azu bîhî men kane yu'minu billahî wel yewmil axirî ê ku îmana wî bi Xwedê û bi roja qiyametê hebe ev ya nika yu'azu bîhî. Îca hat kî wemen yetteqî we yu'azu billahî wel yewm billahî wel yewmil axirî wemen yetteqîllahe. Ev cumlê men yetteqîllahe dibê yecûzu en yekûne cumleten i'tiradiyeten muekkideten lima sebeqe. Yanî ev men yetteqîllahe cumlekî i'tiradiye be û muekkidê ji bo ma sebeqe. Ew tiştê ku bêrî ew ma sebeqe ji çi? Min îcraî emrî telaqî ale sunneh yanî ku win ji Xweda bitirsin, telaqê ku win û pîreka hev berdin bila telaqê wan li gorî sunnetê bin yanî di wî midê ku tuhra ku ne îşkî tê de çênebûbe û we terîqîhîl ehsen Bi sê talaqa bira nîmin her talaqekî bi tenê bigin berdin û bisekinin heta ku idde û paşiya idde û qedandinê yan vegerin we ya xwe idde xediya bi şûnda bi muamela xweşikî ji hevdu biqetin. Wemen yetteqîllahe ala sunnetî we terîqîl ehsenî wel eb'edî minen nedemî û bi terîqa ku en dûrê ji poşmaniyê ye bi rêya guya way ji hevdu biqetin. Ve yekûnul mana îca mana ayetê ku wexta balamişê bi pêşiyê ve be bi ewa dibe, Wemen yetteqîllahe ê ku ji Xweda bitirse, bêemriya Xweda neke, fetelleqe lî sunnetî, Eger kî ew pîrekê ji hev re nebin, li gorî suneta pêxember telaqa jinikê bike, jinikê zirarê nedê. Welem yudarrel mu'teddete, ew eva ku ê têkeve idda zirarê nedê kî, yanî her heft her paşiya idde re carnêka wê bernede, xuya wê lê neke. Welem yuxrica mîn meskeniya, Wê ji meskenê wê jî dernexe. We îhtate di heqê wê de îhtiyatî dewranmîş bibe, fe eşhede û şahidayî jî li ser ruc'etê û li ser fîraqê şahideyiya rake, eger ku awha bike, yec'elîllahu lehu mexrece, Xaliqê alemê ew ê jê re ji wî merivê re ji vî huzuntî û kedera, hesreta, Bê berdana jinikê ku pê re hesiz bûye, ew ê xwe tala mutleqa ew ê heqê wî de ew ê yanî çixiş yolekî ew ê çêke, jê re bigere. Çarekî, çarekî ew ê, belê. Çarekî, çixiş yolekî, çarekî ew ê namê. Ey dibê yec'al lehu ji mêrik re mexrece mîmma fî şe'nîl edwacî, wî mayê ku di şe'nê zilama de ye, mînel ğumûmî, Ji xema, üzintî û kedera, wel wuqû'î fîl medayiqî û ketiya tengasiyê, we yuferricu enhu ew ê Xwedê Teala ji wî mêrikê ew ê fereca xêrê ji kedera wî ew bike jê bide rakirinê, we yuneffîsu ew ê nefesê bide bîne berê, we yu'tîhîl xelase ew ê Xwedê Teala xelasiyê bide ki yanî Wexta ku di her tiştî muamela meriv da sadece telaq nine, çi dibe bibe, wexta ku meriv ji Xweda bitirse, meriv di üzüntî û kedera xwe da xwe bide îhtîmada xwe bide bal Xwedê da, mutleqa we mutleqa ew ê Xwedê Teala çarekî ji meriv ra, rêkî ji meriv ra derxe. Ara dinya wî alî ê filte. Wela dinya wî alî û vê dinya jî Xwedê Teala riya xweş dijare nîşan dide yanî. Niyese dike ya. Weyerzuqhu ew ê rizqê wî bide min wechin ji cihetekî ku la. Bîrûhû bîbalî, Xwedê Teala nayna eqlê wî ji wî cîhetî de jî Xwedê Teala rizqê wî bide. Wela yehtesibûhû texmîna ku ew ê ji wî cîhetî de fereyîkî rizqekî jê re were texmîn nake. În ewfel mehre eger bi vî şertî eger ewfel mehre tam heq mehra wê tam bide we eddel huqûqe û heqê jinikê tam eda bike we nefeqatî nefeqê wê û we qelle maluhu û malê wî hindik bibe ew ê xwe ta mutleqa wî di wê sixintiyê de nale we yerzuquhu min heysu la yehtesib. Ji wî terefê ku texmîn nake wê xwe tala rizqekî jê re bişîne. Ve anîn Nebiyî sallallahu aleyhî ve sellem ennehu suîle, Pêxemberê Xweda selat û selam li ser wî alî û ehl eshabî bin, hat sualkirinê an men telleqe selase newelme. Mêrkekî dibê bi hezar telaqî we ya bi sê telaqa jina wî mêrî berdayî be. Hel lehu min mexrec? Zêryaran ez jî eceba mexrecekî yanî ku rêkî bi rehetî ku ji xwe re jê derkeve yanî xwe tala nefesekî bidêkê selametikî bidêkê jê re jî heye. Fetelahu Pêxemberê Xweda vê ayetê xwend yanî ku çi ew ya. Lew mexrecen heye yanî a ji wî re jî mexrec heye. Yanî ku mexrecenkî heye demekî. Dibe yanî. An Îbnî Ebbasê ennehu suîle an zalike ji eynî ji vê sorî hat sorkirinê, feqale lem yetteqîllahe ev ya ji Xweda netirsiye. Lem tetteqî a mesela a me tê ye. Lem tetteqîllahe. Tê ye. A demek mêrik jê pirsê ca Pêxember Îbnî Ebbas li wî re xîtaben gotiye, Lem tetteqîllahe te ji Xwedê netirsiye, felem yec'al leke mexrec. Xwedê Teala ji te re rêkî rehet neke. Banet mînke jinik bi ji te biye baîne, bi selasî bi sê telaq artıq kesinlikle vegerayê bi ber te ve tune ye. We ziyadetu îsmin fî unuqike. Ew ziyeda ku hezar te gotiye ew jî gunakî di stiyê te de ye. We yecuzu en yucae biya ala sebîlil îstitradî. Me got kî We men yetteqîllahe yecuzu en yekune cumleten mu'terideten muekkideten we yecuzu en yucae biha vî cumlê We men yetteqîllahe yec'al lehu mexrecen we yerzuquhu ev yanê ke ala sebîlil îstidradî li ser sebîla mutabaeta înde zikrî qewlîhî qewlê Xweda gotiye zalikum yu'azu bîhî men kane yu'minu bîllahî wel yewmil axir a ji bona îstitrada wî ye yanî bi mutabaeta wî ev ya we men yetteqîllahe jî Xweda zikir kiriye. Yanî Xweda çi dibêje awa ji me dibê we men yetteqîllahe ê ku ji Xweda bitirs yec'al lehu mexrecen Xwedê Teala jê re çixişiyokî rehetîkî jê re ew ê bigerîne. We muxellîsen û xelasîkî min gumûmî dunya wel axîretî ji uzintiyê dunya û axîretê ew ê Xwedê Teala xelasîkî jê re mutleqa we mutleqa ew ê jê re bide çêkirin. We anîn Nebiyî sallallahu aleyhî we alîhî we sahbî we sellem ennehu qale Pêxemberê Xwedê qeraha vê ayetê xwendiye, feqale mexrecen min şubuhat dunya yanî Xwedê Teala yec'al lehu mexrecen mexrecekî ji şubuhatê dunyayê we min xemeratil mewtî û ji zorayiyê mirinê we min şedaidî yewmil qiyametî û yanî sadece ev ya nika li ser telaqa yec'al lehu mexrecen ev îtîqa Xwedê yec'al lehu mexrecen li ser telaqa tenê nîne. Yanî li ser çi dibe bira bibe wexta îtîqa mere hebe ji Xwedê, ji şubhê dinyayê jî û ji eziyeta mirinê jî û ji şiddetê qiyametê jî îlla Xwedê Teala rehetîkê wê ji me re bide çêkirin. Feqale aleyhi selatu ve selam, Pêxemberê Xweda awa gotiye, Înnî le'alemu ayeten, ez ayetkî di Quranê de dizanim, Resûlê Xweda gotiye, Lew exezen-nasu biha, eger însan sadece xwe bi vê ayetê ve bigir, yanî ku çi? Ve men yetteqillâhe yec'al lehu mexrecen ve yerzuqhu min haysu lâ yahtesibu. Însan ji Xweda bitirse, bêemriyê neke û îtaayê bike û îtîmada wî bi ser Xweda hebe, a ew ya nika Pêxemberê Xwedê gotiye lekefetü evê ayetê kafiyê temamê însana ye. Ew ayet çi ye? Ve men yetteqillâhe. Fema zâle Resûlê Xweda aleyhîsselâtu vesselam zaîl nebû yeqre'uhâ ayetê dixwend ve yu'îduhâ tekrar dike. Weruye di heqê vê ayetê de hedîsekî dîsa welayîkî hatiye cem Pêxember aleyhîsselâtu vesselam, Pêxember Xweda selat û selam li serê be rêkî nîşan daye. Enne Ewfe bine Malikî l-Eşce'î, Ewfê lawê Malik ji qebîla Eşce'ê, Eher el-müşrikûne îbnen lehu, müşrika lawekî wî esîr kira, esîr kir. Yusemma navê wî lawê wî Salîmen bîye. Feeta Resûlellahî sallallahu aleyhi ve sellem, ev Ewfê kurê Malikê Eşce'î hate ba Pêxemberê Xweda. Feqale got ji Resûlê Xweda re usîre îbnî, û ya Resûlê Xweda lawê min esîr bî. Ve şeka îleyhi el-faqete, û şîkayet kir bi bal Pêxember ve îhtîyaciya xwe. Yanî sebiyê min esîr bîye û ecî muhtaciya min balê ve heye. Feqale ma emsa inde ali Muhammedin illa muddun. Ku li cem êvar nebîye li cem alê Muhammed ancax mitekî taam heye yanî bi qandî kîlokî xwarin heye başka tiştî jî tune ye. Aîlekî ye di mala wan de kîlokî xwarin heye ew qas başka tiştekî tune mitekî heye. Fetteqîllahe wesbîr. Ve men yetteqîllahe yec'al lehu mexrecen ya dibê. Ji Xweda bitirse û sebirlî be. Wekî min qewlî la hewle ve la quwwete îlla billah û gotina la hewle anil me'siyetî îlla bi ismetillah ve la quwwete ala taatî îlla bi me'ûnetillah aviyaneka gelek dike. Fefe'ale ew jî wisa kir. Febeynema huwe fî beytihî di wê ara di vê uzintiya ku di mala xwe de bû û la hewle we la quwete digot û sebir dikir, îz qera'a îbnuhu el babe, lawê wî li derî xist. We me'ahu îbil mi'etun minel îbilî 100 hecî deve anîbû. Tegaffele anha el aduwwu, edû ji 100 deveyî gafil bûn, feîsaqeha ew jî wan ajot. Fenezelet hâzihil âyetu, evê ayetê nazil bû, Ve men yetteqillâhe yec'al lehu mexrec. Îca got kî, Innallâhe bâligu emrîhî, ev ya divê ev innallâhe bâligu emrîhî, fenezelet hâzihil âyetu, bâligu emrîhî ey yeblugu mâ yurîdu, Xwe Teala emrê xwe kê derê bixwaze bigihîne wê derê. La yefûtuhu muradun ve la yu'cizuhu metlûbun. Tiştekî ku îrada Xwedê be, murada wî be lê bifewite tiştî wisa tune ye û tiştekî metlûbekî ku Xweda bike aciz jî tune ye. Her tişt di binê quwet û qudreta wî ye çi bixwaze dike. Ve quri'e balîgû emrîhî bil îdafetî hatiye xwendin. Ve balîgûn emruhu bil ref'î hatiye xwendin. Îca mana balîgûn emruhu çi ye? Nafîzun emruhu yanî emrê Xweda gêçer. Ve qere'el mufaddilu mufaddalu mufaddal xwendiye ayetê kerîme balîgen emrehu xwendiye. Ela mana qed ce'alallahu ala mana ala inne qewlehu qed ce'alallahu xeberu inne ve balîgen îcarê halun hale ji pêş çi va? Ji pêş Allahê va. Îcar ayetê kerîme de lîkullî şeyin qed ce'alallahu lîkullî şeyin qedren qed ce'alallahu lîkullî şeyin qedren gotiye. Îcar teqdîren ve tewqîten ji her tiştehî re Xwedê Teala teqdîr û weqit bela çêkiriye. Wextek yanî zemanekî de teqdîra wî kirina wî ê bibe çê bibe ema çêbûna wî di filan zemanî de di filan wextî de wa çê. Ve hada qed ce'alallahu lîkullî şeyin qedra. Beyanun li wucubi tewekkuli alallah, Beyana ku wacib e meriv tewekkuliya xwe bide ser Xwedê, we tefwîdil emrî îleyhî, emrê xwe bispêre bi bal Xweda va, li'ennehu Xweda îza elîme enne kulle şey'in minel-rizqi wen-nehwî, wexta ku Xweda dizane her tişt rizq dibe, ecel dibe, çi dibe bira bibe, nîne îlla bi teqdîra wî ye û bi wextê ku wî mueyen kiriye bi wî wextî ye, ê madam ku ewa ye ji me re nîne lem yebqe îlle teslîmu lil qederî we tewekkul. Ji me re nîne îlla ji qedera Xwedê re meriv teslîm bibe û îhtîmala xwe bide ser îlayê xwe, Rebbê xwe, Rebbê meriv, Xaliqê meriv, ê ku çara meriv çare ji me re bîne û meriv ji tengasiyê derxe dexe firayiyê, ancax Xweda ye, ji xeynî Xweda pê ve kesekî nîne, Xaliqê alemê, çiqa tengasiyê me hene, ê me, ê misilmana, ê kê ku hebin, Xweda wan tengasiya bide xatirê Qur'ana Mubîn û Pêxemberê xwe bide xelaskirinê ê hebe. Amîn. Em dewam kin ya bes Na, bes ez zilam, bes. Esabekum Allahu xeyrên kesîra. Weyana weya.